Kê hilbijêrim? Ew e zor zor girîng e. Hûn ji min jî gava bipirsin, bêjin Şivan tu çawa hilbijêri? Di nav me de rêberek maye, bi rastî bi dilovaniya xwe, xoşewîstiya xwe ji miletê xwe hez dike. Ev e jî cenabê Serok Barzanî, Kek Mesûd Barzanî bi xwe 70 sal e ku di nava vê xizmetê hemû zehmet û êş û tehdeyê miletê Kurd dîtiye. Her gava behsa kêşeyekê, êş û zehmetekî dibe, hêztir bi çavê wî dikevin. Hûn vî dizanin, bele dora Kurdistanê ji dijminên Kurdistan wek di nava zindanekê de ye. Helbet mirov her tiştî ji cenabê Kek Mesûd jî nikane bibê. Em gerek alîkar bin. Em milet, her tişt bo milet dibe. Gel zor girîng e. Her tişt ji bo gel dibe helbet. Ya dudya rêbaza Partî Demokrat, em dibêjin demokrat û em dibêjin hilbijartin şêweyekî demokratîk e. Vê partiyê 100 sal e ku xizmeta vî miletî dike. Hûn dîroka mêze dikin li kevnariya têkoşîna miletê Kurd mêze dikin Barzanî Demir çi êş û zehmet kişandiye derbederî her şêweyî mirov Partî Demokrat ku dayika hemû hêz û hereketê Kurdistanê ye me Kurda ji wê gelek hêvî, bendewarî girtin, moral girt, ruh girt, ruh germî girt. Mirov tu carî beramberî çi partî û siyasetek di rastî nake. Ha, rojekê demokrasî gelek pêş ket, modernîzm çêbû, Kurdistan bû dewlet. Ha, wê gavên bibêje kîja baştir xebat û xizmetê dike, Partî Demokrat tu jî xwe bide alîkî, ka kî baştir xizmet dike bila ew bike. Lê vê gavê pêdiviya mirovan rastî pê heye. Nehêlin Partî Demokrat bikeve çi carî çavê dijmin serbey haya we hebe. Ez ne weke şivan boy min minyakê na heş û heqil li gel we diaxafim vî jî bîr nekin. Heçî kesê bo me xizmetê dikin ew bo me bi qîmet in hemû jî. Yekîtî Niştiman jî, PKK jî, Partiyê Ola jî kîja hûn dibêjin her kesê bo Kurdistanê xizmet kir ser ser û ser çavên me ji dil kirin ser çavê me. Lê tişt nehene bingehînê wana tu carî muqarene yê din neke û neynên hemberê yê dî. Em Kurd hevdu baş tê nagihîjin pir carî gerek em hevdu tê bigihîjin ber wê hawî jî ev hilbijartina 20ê mehê paqiş û baş derbas bibe moral û hêvî û bendewariyê miletê Kurd neyîn xwar her bi xêr be û pîroz be serketina gelê me bimîn di xweşiyê de. We dît hevalno yanî çend sal e em çi dibêjin? Ez li vê derê çend sal e çi dibêjim? Dibêjim li bin navê netewîbûnê destwerdan li parçeyên din ê Kurdistanê dibe ku sextekariyekî pir pir mezin tê de derkeve. Yanî gelo însanek netewî be di navbera du partiyên netewî de an jî çend partiyên netewî de çima ferq û cudayiyê dike? Ha ew jî netewî ha ew jî netewî ha ew jî Kurd e ha ew jî Kurd e. Yanî heger ku em bêjin li Tirkiye hilbijartin hebe di navbera Dem Partiye û Hizbullah de Huda Par de temam mirov dikare hinekî cudabûnê çêbike. Ji bo ku partiyek ji aliyê dewletê ye. Partiyek jî ji aliyê gel e. Newsa yan jî rikeberê dewletê û pirsgirêkê me bi wê dewletê re hene. Niha tiştekî wisa heye li Kurdistanê de? Nexêr tiştekî wisa jî nîne. YNK û PDK yek mesafeyê wan ê her duk jî li Herêma Kurdistanê ne her du jî di nav hikûmeta Herêmê Kurdistanê ne. Şivan Perwer li ser kîjan bingehî diçe ji mîlet re dibêje dengê xwe bi filan partî medin bi filan partî bidin? Yani ji xeynî berjewendiye û pereyan tiştek di vir de heye? An jî mîna 2015 û 14 carek carek din hinek hinek kesên nêzî Erdogan gotine ya û neyêlin PDK bikeve. Ya PDK bikeve partiyekî dinê dikeve. Ya ya dinê jî PDK nakeve. PDK çima dikeve? PDK nakeve. PDK kêm jî dengan bînî bi qasî yekêtiyê dengan tînî îhtîmal e zêdetir jî bînî. Ez rastî ji we re bêjim. Ji bo ku îmkanê destê PDK dane destê partiyên dinê de nîne. û heta niha jî heta îro jî gelek xizm û kesê min û hevalê min di nava PDK de dibêjin binerin me mecbûr dikin dibêjin gerek hûn telefonê xwe bibin. Kabîneya dengdanê li wir gava ku dengê xwe diden me fotoğrafeyî bikişînin bi WhatsApp ji min re bişînin. Heger na em meaşê we dibirin heger na ya. Lê binêre. Çawa dikin? Yani li ser alîgirê xwe. Yani araç destê wî de hene hê jî. Niha beriya çend mehan carek din dîsa hilbijartin hebû. Ez min Cemîl Bayek rexne kir. Gava got partiya me tevger nizanim xelkê Başûrê Kurdistanê bila dengê xwe bidin yekêtiyê ji bo welatparêziyê. Ya çi elaqê xwe bi welatparêziyê ve heye? Yek mutefîqê te ê dinê mutefîqê te nîne. Tu çima mudaxileyê wî dikey? An jî tu çima partiya xwe dikey berxê qurbaniye ji bo partiyekî dinê? Beriya beriya çend rojan min li televîzyonê dît du rojnamevanên Ereb bû yek nêzîkî dewletê bû yek jî rikeberê dewleta Iraqê bû ew jî Iraqiye ji ew ê nêzîkî dewletê re got ya got demokrasiya Iraqê jî di bin pirsyaran de ye we hinek partî qedexe kirine ew jî got me partiyekî nêzî PKK rexne kiriye û PKK bi xwe jî jê re gotiye dengê xwe bi kar neyne li hilbijartinê bide partiyekî dinê. Tenê nerî? Yani Kurdistan binere Kurdistan çar Kurdistan hene yek Kurdistan nîne û ew çar Kurdistana cudabûna wan taybetmendiya wan gerek mirov rêz lê bigire. Gerek mirov bi wî rengî jî rêz li prosedora demokrasiyê bigire. Xelkê Başûrê Kurdistanê azad in, serbest in, dengê xwe din kîjan partî kîjan partî hildibijêrin. Xelkê Bakur heqê wan nîne jê re ew bikin. Li bo ku li wir şertekî cuda heye. Partiyek caş û partiyek şorişger nîne kî. Ê ku xeyalekî wisa jî çêkirine li derdorê xwe de hekeyatekî wisa jî çêkirine ew hekeyatekî mirî ye. Ew hekeyat qet nebûye. Ev sextekarî ye. Ev direw in. Nizanim şazdehê oktober û nizanim çû çû çû. Ew direw in. Beriya şazdehê oktoberê îtîfaqek hebû dema DAIŞ'ê de. Emrîkî û Iraqî bi Mesûd Barzanî re îtîfaq kirin. Gotin Hûn cê ku niha Iraq vala dike li hemberî DAIŞ'ê hûn dikarin bigirin li wir biparêzin. Em 400 milyon dolar didin we her heyvê. Lê gava ku DAIŞ xelas bû gerek hûn vegerên sinûra beriya DAIŞ'ê. Ah, DAIŞ xelas bû, Iraq got kako werin û we li filan rojê îmza kiriye Brett McGurk û serokê hêzê hevpeymanên dijî DAIŞ'ê û wezîrê parastina Iraqê û kak Mesûd Barzanî jî amade bûye. Li wir de me îmzayek bi we kiriye ku em wê erdê teslîmî we dikin. Gava ku DAIŞ ji holê rabû hûn gerek vegerin sînorê xwe berê. Ka werin vê yekê pêk bînin. Li şûna wî çi kirin? Referandum pêk anîn. Êdî referandum pêk anîn dîtin ku mesele cidî ye. Netanyahu jî ew balafirê F-35 ji wan re neşandin. Li ehmeqtiyê binere. Êdî gotin dîtin ku her kes dijiya Amerîka dijiya Rûsya dijiya Îran dijiya Iraq dijiya Tirkiye dijî Ordun dijî Sûriye dijî her kes dijiya û ez jî dijî bûm. Ji ber ku referandum li ser bingeheke bertek hate avakirin. Bertek bû. Beriya referandumê me proseyekî demokrasî nemeşand. Me serokê parlemanê li parlemanê da qewitand. Me nehêle bê Hewlêrê. Beriya referandumê me rojnamevan kuştin. Beriya referandumê me xwenîşandanên Kurdan bi copan li wan dixist. Bîksî doşke ser serê wan diteqandin. Beriya referandumê me Êzîdî neparastin. Beriya referandumê tekiliyê me ji bin ve bi DAIŞ'ê re hebû. Loma ez dijî referandumê bûm. Li wan nebin tu çawa referandumê çê dikî? Tu çawa dewletê çê dikî? Heger ku heger ku dewletek jî te çêkir ew dewleta berredayî wekî ew wek dewleta şivan perwer dibe. Dewleta erohî erohînçiyan û heşîşçiyan dibe. Ez jî dijî ew yani wa hekayetine hekayetên direwin Kurd dizanin kî kengî çawa dengê xwe didin xelas hûn mudaxile mekin yani di wir de sextekarî çê dibe. Sextekarî çê dibe. Ez dîsa dubare dikim. Wê rojê jî min got ez dîsa dubare dikim. Ew şivan AK Partî û PDK mala Barzanî dixebitînin, dixebitînin, dixebitînin piştî ku karê wan pê nema davêjin. Gava ku havîtin PKK diçe bi amraz û aracên li rêka arac û amrazên xwe yek û destê hunermendên qereçî dibin an jî rojnamevanên hejar dibin di warê fikrî de yê populîst diçin şivan perwer tînin li Brukselê êdî wî dişon. Wî paqij dikin bi fasê û bi sabûnê dixin nav mekîneya cilşûştinê û tî dikin parfûmê Fransî lê dixin cilê xweşik li xwe lê dikin li nav televîzyonê digerînin fotorafan pê re dikişînin programê Tirkiyê jî pê re çêdikin. Êdî li ser qedera Kurdan û wî mezin dikin, wî dixerpînin, wî hazir dikin, carek din dixin marketa Kurdayetî, marketa PDK û PDK ji bo rojê zehmet bikar tîne. Li hemberî kî bikar tîne? Li hemberî mutefîqê wan bikar tîne, mutefîqê Brukselê. Hûn ji min fam dikin ne wisa? Çi dibêjim? Îşê min pê nîne, karê we, karê we bibe bela serê we. Lê tiştê ku hûn hûn dikin zererê wî ji bo demokrasiyê heye. Zererê wî ji bo Kurdên beşên din ê Kurdistanê heye. Heqê we nîne hûn bi wî rengî bi navê netewîbûnê û sextekariyê bikin yanî. Ev sextekariya, ev ne netewîbûn e. Însanek netewî be di navbera yekêtî û goran û nizanim çi û çi û çi û çi cudebûnê nake. Xelkê Iraqê wî temam dengê xwe dide û tercîhê xwe xuya dike, dikare propaganda jî bike. Lê her kes em tenas dikin, her kes tenas dike. Tu beredayî yanî. Tu çawa tiştekî wisa dikî? Ew sedema vê yekê ye ku Kurd hê jî bi avayekî pir hestiyarî difikirin. Meseleyekî Kurdî heye dibêje ew qûnik û qûnder îbne biborînin ji bo ku ew ew çi ew meseleyê yanî ez mecbûr im wek xwe bibêjim dibêjin ew keçel û qûnderê hevdû ne hevdû temam dikin. Yanî tekiliya keçel û keçel û îbneyan qûnderan çawa ye ku dijminê hev in lê hevdû li hevdû xwedî derdikevin li rojên tengane de. Û ev li ser çi bingehî pêk tê? Ji li ser bingeha li ser bingeha siyaset û eqliyet û mentalîteya 60 sal 80 sal beriya niha. Wela Kurdistan yek parçe ye, Başûr jî ya me ye. Yaw Başûr pere nedê we hûn ê nefret li Başûr bikin. Hûn zê 1001 xeber û dijûn li Başûriyan bikin. Direwker, sexteker. Hûn direwan dikin. Çima beriya pere bidê we we behsa Mela Mistefa nedikir, we behsa Kak Mesûd nedikir, we behsa dîroka sed salan nedikir. Ew sextekarî wişk anî. Wellahî tu ça çûy bi Îbrahîm Tatlîsaz de tu tu çûy cem Erdogan ji bo çi çûy niha jî ji bo wê eynî çûy Hewlêrê. Û dema ku Hewlêr jî te davêje yê ku te xwedî dikin li te xwedî derdikewin yê ku te li erdê radikin ji te bêqîmettir in. Bes e yanî. Kurdistan çar Kurdistanan e çar. Û ew li çar welatên cuda ne. Siyaseta heqîqî ev e. Ev heqîqet jî ne tu dikarî bigorînî ne dinya jî dikarî bigorînî. Cengê cîhanê yekemîn ji bo wê yekê çêbûye ku tu negorînî, ku ew bigorînin. Û ew jî guhortin. Û niha jî nîşanê wî nîne. Ê wê demê heqê te nîne ku li here li li Kurdistana Tirkiyeyê çi dikê bike. Çawa propagandê ji Kemal Burkayî de dikey, ji Hîzbullah re dikey, ji PKK re dikey, ji Dem Partiyê re dikey, ji kî re dikê bike. Heqê we nîne wê sextekariyê bikin. Ji bo ku hûn ji bo pere û ji bo sextekariyê dikin û ev dijî meseleyekî demokratîk e. Û aliyê hemberî hemberî wan jî behsa behsa evên Brukselê dikim, nêzîkbûnê wan jî nêzîkbûneke tamamen antîdemokratîk e. Gava ku Şivan Perwer ne li cem wan be, li Yunanistanê nizanim li ku konsertekî lê bixwe diçin sazê wî digirin li serê wî dixin. Lê gava ku PDK wî dawêje, bê xwedî dimîne, tînin tînin televîzyonê û hunermendê mezin mamostayê mezin dik ew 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 hunermendên qereçî yê koma berxwedan û ew rojnamevanên çîngena yê yê ku dewarê fikrî de hemî vala ne hemî dikewin sirê ê mamosta Şivan Perwer hatiye hemû ketibûn sirê êdî sira ber nediket kî biçe destê xwe bavêje kî biçe fotrafekî pê re bikişîne. Du nêzîkbûn jî nêzîkbûnên xeyrî demokratîk in. Ne Şivan Perwer heqê wî heye ji Kurdê Başûr re bibêje dengê xwe bidin filanî nedin filanî bi navê netewîbûnê. Tu dikarî bêjî min wiqasî pere ji kak Mesûd girtine mîna mafyayên ez propaganda jê re dikim. Ew ew tiştekî din ye gotinê min namîn. Û ne Cemîl Bayaq jî dikare bêje bila xelkê Başûr dengê xwe bidin filanî dengê xwe nedin filanî. Dev ji wê dev ji wê yekê berdin yanî. Hûn ji bo xelkê Başûrê Kurdistanê tiştekî bikin nîne. Xelkê Başûrê Kurdistanê biryarê xwe daye li nav Iraqekî demokratîk de dê bijîn û karê me û xeyalê me wekû wek we nîne. Dewlet û mewlet û dewleta Kurdî nizanim çi. Iraq pirsgirêka Kurd hemî çareser kiriye. Pirsgirêkek bi navê pirsgirêka Kurd li Iraqê de nemaye. Pirsgirêka Kurdê Iraqê mûçe di wextê xwe bê dayîn, jin nên kuştin, rojnamevan nên girtin, însan azad û serbest bin, însan ji destê partiyan de nebin. Milî her partî, her her partî û her şexsek milî sêwî nebin. Yek artêş hebe ew jî artêşekî dewletê be. Hemî dewletê biparêzê, be Kurd û Ereb û Sunnî û Şîe û Êzîdî û Musulman û Tirkmen û heta dawiyê. Pirsgirêka Kurdê Kurdê Iraqê ew e. Ne tiştekî din ye. Li gorî wê tu dikarî alîkariyê bikî. Nexêr tiştek bi tiştek betenî ne. Tu perê xwe distînî û mafiyatiyê dikî. Heta bernameyekî din silav û rêz.